kirin. Îro 13 heyva deha sala 2025 li taxa Sultanbeyliyê li bajarê Stenbolê li mala dengbêj Muhyedînê Soylemezê ez îşev mêvan im û ez jî hinkî rehesiz im nezleyê min serma girtiye zekemê bûme û wî jî zor daye min suala ji min dike kerem ke. Suala xwe bike. Cardin dibêjim tu ser çavê min ser serê min ratî tu hatî em te kêfxweş bûn te reng da te şeref da me. Tu ji bo me gelek qedirgiran î xocekî me yê ezîz û delal î. Gotinê te yê xweşik ji bo me giş hediyey mezin in. Vê sualê jî dikîn dî hew ez germe ez fetisîm kerem ke. Belê belê ez dixwazim vî tiştê bielimim seydayê min ê delal. Di ara însana de kêmayî û zêdebûn heye tune. Eh çiqa xweş. Li ba Xuda em hemû heywan in. Însan jî, cin jî, heywanê din jî heywan in. Navê wan heywan e. Aha, lê em heywanê bi natiq in ku em xeber didin, heywanê din jî ê sahî ye. Ferq di navbera însana de li ba Xwedê esla nîne. Ev ya reş e, ev ya spî ye, ev ya dirêj e, ev ya şîşman e, ev ya kin e, ev ya qelew e, ev ya zengîn e, ev ya feqîr e, ev ya şêx e, ev ya seyîd e, ev ya hecî ye, ev ya mele ye, ev ya cahil e, ev a pîrek e, ev a zaro ye, ev ya xort e, ev a keç e, ferqa wan bi teqwayê tenê ye. Kî ji Xwedê pir bitirse, kî pir bi edeb tirsî, edalet jî nav daye. Kî pir ji Xwedê bitirse, Xuda dibêje ez ji wî hez dikim. Gelo di heqê vî de ayetê Xuda Eze we Cel ayetê pîroz hene ku em bi heval û hogirê xwe bidine naskirin, bidine xuyankirin û em bêjin belê. Xuda di sûrê Hucerat de ayeta 13 de ewha ferman dike. Estaizu billah. Ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve qabaile li ta'arafu ve ila axirî ku dibê inne ekremekum indallahi etqakum. Xuda dibêje ya gelî însana. Binê gazî me neke ne go gelî musulmana. Gaziya Xwedê gazî me nake navê gelî mumina. Di vir de vê ayete go gelî însana. Go gelî însana Min xulqa we çawa kiriye? Xuda dibêje, Gelê mirovan, min we ji da û bavek afirandiye, min we gerandiye eşîr û qebîle ku hûn bi asanî hev nas bikin. Rehet hûn hevdu nas bikin. Eger mirovên rûyê zemîn hemû bijivin bal hev, du kes ji wan bi her hawayî ne wek hev in. Çavên me mîna hev bin, bêvila me ne wek hev e. Bêvil wek hev in, guh ne wek hev e. Guhê me qeydê hev bin, lêvê me ne qeydê hev in. Lêv qeydê hev bin, milê me ne qeydê hev in. Tu însanê rûyê ser zemîn ku eva ji mezinaya Xuda ye du însan mîna hev nînin. Aha. Çiqirkê ku divên parmax îzê însana wek hev nînin. Lêva xwarê evê mirova çiqa mirovê ser rûyê zemînê hene jin û mêr, Ev çizgiyê xazikê nava lêva jêrîn ê tu kesî mîna hev nîne. Yanê ew jî ku em tedî ku xelk pêçika xwe lê didin feqet memû nikare bê ka lêva xwe bîne lê de. Ê lêvê jî qeydê pêçikê ne. Ê ziman jî qeydî wî ne. Ew her du jî qeydê tiliyê ne. Aha. Du kes ji bi her hawayî mîna hevdu nînin. Heta çiqirên ser tiliya ê du kesan me got ne wek hev in. Zanayê îro dana xuyakirin ev cudabûn di nava qismê heywana û dar û bera û giya de jî heye. Ev jî hêzik û qudreta Xwedayê bêdawî a mezin e. Aha. Û aha van hunera delîlê qudreta Xuda ne ku ser tiliyê du kesa nemîna hebin û ê bi ewkê lêva jî ne wek hebin. Di vir de suala te ku te kir te got em tê de zêde neçin te got gelo hemû însan ji hev çêtir hene, baştir hene? Nexêr. Tu bi xwe di nav zarokê xwe de dibînî kîjan kurê te ku pera tîne malê, kîjan di emrê te de ye, kîjan bi şev çolê namîne, zûka tê, di wextê xwe de tê, şeveqê di wextê xwe de diçe, derewa nake, diziyê nake û yek jî dike. Tê ji kîjanê hiskî? Tê ji diyê dirust hiskî. Belê. Ha, ku em beşer in em vê ferqê dixinê Xwedê çawa ferqê naxe? Xwedê jî dibîne ku Ahmed gelek bi edalet e, nav mirovatiyê de, nava gundiyê xwe de ferqê naxe nabêna wan ji her kesê hes dike, Îşê kê ket ba wî nabêje ev ya xerîb e, ev ya mirovê min e, îşê hemiya diqedîne û ji Xweda jî ditirse xerabiyê nake, elbet wê Xweda jî ji wî hez ke. Îne ekremekum îndellahi etqakum. Mutlaqa, mutlaqa, mutlaqa li ba Xwedê kî pir ji Xwedê ditirse? Ferqa wî serê dira ye. Başka cudabûna însana ser re tune. Ew yê ereb e. Tedî pêxemberê me bi xwe dibêje dibê ena mîn Selman we Selman mînî. Selmanê Farsî kurd e. Dibê Selman ji min e ez ji Selman im. Du maneyê wê hene ê Selman. Ana bêjim kesek duayê dike wê belkî rexne jî bikin ji me re telefonê jî bikin. Du manê ye. Pêxember dibêje ez ji Selman im Selman ji min e ku em birayê hevî mu'min in ev ê îmanê ne. Ez jî mu'min im ez pêxember im ew jî sehabê min ez wî ji hev im. Çi ferqa min û wî heye? Bes ferqa me bi wehî ye. Yek jî pêxember kurd e, pêxember Hezretî Muhammed kurê Hezretî Îbrahîm e. Selman jî xelkê Îranê ji Esfahanê, Esfahan navê Hespexan e. Ew jî kurd e, dibe ku pêxember gotibe ez ji wî me ew ji min e. Ji ber ku kurd tev ji irqekê ne. Ne wisa ye, ji Hezretî Nuh de em hatine. A em ferqa nabêna însan e. Çima pêxember dibêje Selman ji min, Selman faris e. Çima Selman Dide seriya xezûrê xwe, dide seriya Omer û Ebûbekir. Lewra pêxember wan emir kiribû ku kî bikeve nava derê odê li kê derê cî vala bû here li wir rûnê. Ew miletê raneke piya, miletê aciz neke. Selamu aleykum, kerem ke mele, kerem ke seyda, kerem ke hecî, kerem ke axawo, kerem ke zengîno, kerem ke. Ya tu ketî nava derî çavê te bi re ne jor be. Kê der vala bû her meqêrê pêxember li wir rûnê. Ma pêxember li orta cemaetê bû hem seriya wî bû. Divê qoniya ku te got mirov kes her kesî ra qenc tune îla bi teqwayê em gihîştin dûmahiya bernama xwe û bimînin xêr û xweşî. Xêr hêvî dev û dilê te sax be Seyda. Xwedê îmana te kan Xwedê ji te razî Xwedê xêra te ji qebûl. Me vê barê gelek tu westandî heqê xwe ji helal bike. Hîkê ez nezileyê me û yenê zikam û germ e jî. Xwedê ji te razî be te zehmet xwar. Înşallah înşallah roka carê din em werin me Xwedê xêra te ji qebûl ke.